Temaşevanên hêjan ji Washingtonê ji stûdyoyên Dengê Amerîka dem baş. Em dîsa bernama Kurd Vîzyon di Ozgur Gün TV de ne. Di bernama vê hefteyê de me çend rapor dabûnî pêş we. Temaşevanên hêja dem baş. Serokê Amerîka Barack Obama piştî ku doh sêşeme bi şêwirmendên xwe yên ewlekariyê netewî kom bû, li ser stratejiya xwe ya dijî DAIŞ'ê peyivî û agahî li ser operasyonên leşkerên Amerîka ya dijî vê rêxistina tundrê da. Axaftina Obama du roj piştî kuştinkariyek girseyî ya terorîstî li bajarê Orlando hat ku 49 kes tê de hatibûn kuştin, bi dehan kesên din jî birîndar bûn. Serokê Amerîka Barack Obama piştî kombûnê digel tîma şîretvanên parastina niştîmanî û piştî sê rojan ji hêriş û komkujiya yana şevan li bajarê Orlando ya wîlayeta Florîda ku 49 kes tê de hatine kuştin û bi dehan kesên dî birîndar bûn, peyameka xurt dijî Komela Çekdarên Dewleta Îslamî ya DAIŞ'ê ragihand. Peyama me ron û aşkira ye. Eger tu Amerîka û hevalbendên me bikeye armanc, tu bi silamet nabî û çu caran qurtal nabî. Serok Obama behsî serkeftinên hêzên Iraqê li Fellûce û Mexmûr û herwisa pêşveçûnên Hêzên Sûriya Demokrat li Menbic, Bakurê Sûriye kir. Hêzên Iraqê pêşrewiyan li Mexmûr ya ser Çemê Zey dikin û givaşê li ser DAIŞ'ê li Mûsil zêde dikin. Her wiha bi piştevaniya hêza taybet ya Amerîka hevpeymaniya Bakurê Sûriya bajêrê Menbic dorpêç kiriye û rewşa DAIŞ'ê li Reqa asteng dikin. Hêrişa Orlando yê bûye behreka kempêna hilbijartinên Serokatiya Amerîka, lewra Serok Obama helwîsteka tund dijî berbijarê Komarî Donald Trump nîşan da, ew ê dixwazit rêgiriyê li wergirtina penaberên misilman biket. Serok Obama dibêjitin pêşniyazek ji berbijarê Komarî heye bo rêgiriyê li misilmanan wekû penaber bêne wergirtin. Hêrişkerên Orlando, San Bernandino, Fort Hood welatiyên Emrîkî bûn. Erê ji ber vê çendê em wê bi çavekî cuda temaşayê misilmanan bikîn yan ji ber baweriyên wan em ê nijadperestiyê bikîn, lê ez dibêjim ev e ne ew Amerîka ye ewa em dixwazîn û ev e me naparêzit. Eger em keftîn di telha temaşekirina hemû bisilmanan bi yek çav, mana wê ew e em keftîne di şerekê dijî ola bisilmanan de û ev e ya ku terorîst dixwazin. Serokê Amerîka got ev boçûne wê ziyanê bigehînte bi zavên bidestxistina piştevaniya misilmanan dijî terorê. Erê Partiya Komarî li ser vê çendê qayil e? Bersiva Komariyan vajê re ya Donald Trump bû. Muslims are our partners. Misilman hevparên me ne. Piraniya misilmanan li vî welatî û li seranserî cîhanê aştîxwaz in, nermerê ne û dilfereh in. Hêrişa roja Yekşembê ya Florîdayê bûye mijara xurt a siyasetvanên Amerîka û çawayetiya serêderiyê digel hêrişên navxweyî. Berbijara Demokrat Hillary Clinton gotina Donald Trump yê Komarî red kir, ew ê gotî Serok Obama alîgirê terorîzmê dike. Even in a time of divided politics. Heta ku li demê cudaberiyên siyasî, eve derbasî her tiştekî dibe ku kesek xwe bo serokatiya Amerîka berbijar biket. Ofîsa Parastina Navxweyî ya Amerîka dibêjit lêkolîn hêjta berdewam e bo bidestxistina zanyariyên li ser jiyana Omer Metîn, encamderê hêrişa Orlando, ku çendîn caran seredana yana şevan ya hevregezan kirî û çendîn caran keftiye ber lêkolînê, lê heta niha handerê kiryara wî û têkeliya wî ya rastewxwe digel komeleka terorist aşkira nebûye. Xalid Fetah, Dengê Amerîka. Her wiha lêkolînên derbarê Emar Metîn hîr berdewam e. Jina wî Nûr Zahî Salman dibêje wê tirsek hebû ku Emer Metîn yê êrişê li ser wî cihî çêke. Nûr Salman ji FBI re got, pêşiya êrişê Emer ji wî re got ku ew ê serdana hevalê xwe bike û derketiye derve. Salman dibêje gumana wê hebû ku wî planek amade kiriye bo vê êrişê. Temaşevanên delal du zarokên Sûrî ki kincên DAIŞ'ê li ser wan bûn, berî çend rojan ji aliyê ve rêxistina tundrevê ji Efrînê re hatibûn rêkirin. Lê bi saya baldariya hêzên Kurdî ew du zarok bê ku ziyan bigehe hatin rizgarkirin. Jêderên Kurdî dibêjin armanca DAIŞ'ê ew bû ku hêzên Kurdî van zarokana bikujin û DAIŞ'ê ji vê bûyerê li dijî Kurdan bi kar bîne. Ev du zarok Erebên parêzgeha Hemayê ne, endamekê Komela Dewleta Îslamî DAIŞ ew hinartine deverên jêr destê hêzên Kurdan li Efrînê. Peyamnêra Dengê Amerîka Emîna Misto li wir xwe gihand cem wan zarokan ji bo rastiyê ji wan bizane ka çima û çawa DAIŞ ew hinartine wir. Me bi gogê dilîst. Ew hat û em xapandin. Wî ji me re got DAIŞ kesên baş in. Herin cem wan û bêjin Îbrahîm em şandine. Li gora karbidestên Asayîşa Efrînê mebesta hinartina wan du zarokan bi cilên daiş ew bû dema nêzîkî çeperên hêzên Kurdan bibin teqeyê li wan bikin bi gumana ku ew xwekujên daiş in. Yekî xelaya nayê DAIŞ'ê li wir ew tenzîm kirine û perwerde tedrîbek dayê wan û serê wan dagirtiye ti minhacê DAIŞ'ê yê tekfîrî de. Cilê DAIŞ'ê şandine vira. Hedefê wan tê de ew bû ku em lêxin bikujin. Ji bo dema mirov dibînê ewila wan çawa bi cilê DAIŞ'ê hatine. Tu dibêjî wana întîharî ne. Yanî wilo kifş dibûn. Û bi Em li trimbêlê siwar kirin û gelabî li me kirin. Ji me re gotin Kurd van cilan li xwe dikin û hûn ê ji wan derbas bibin. Lê dema em gihiştin cem Kurdan, em ji trimbêlê peya kirin. Ev zarokên xelkê Hemayê dibêjin ew li Idlibê akincî ne û wî endamê daiş li wir du zarokên dî jî hinartine nav daiş li deverên bakûra Helebê û digel çend zarokên dî yên penaber diaxive. Ez tirsiyam, lê ji me re got, Bihêz bin û herin cem daiş. Ez ê jî bigihêm we. Hêzên asayîşê dibêjin ev plana qirêja daiş bo hinartina zarokan berev berokên şer sernegirt. Karbidestên asayîşê dibêjin ew karî dikin ji bo vegerandina van du zarokan ji kes û karên wan re. Operasyona li Rojavayê Menbicê ji aliyê Hêzên Sûriyeyên Demokrat ve berdewam e. Peyamnerê Dengê Amerîka Mehmûd Balî serdana vê herêmê kir û li gel çend şervanan axaftin kir. Em niha li rojavayê bajarê Minbicê ne, li gundê Erêmê ku duh bi êvarê hatibû rizgarkirin. Gundê Erêmê wek devereke stratejîk e li ser riya Helebê ya di navbera Minbicê û bajarê Babê de. 10 kîlometr rojavayî bajarê Minbicê ye û 17 kîlometr rojhilatî bajarê El Bab e. Em niha li xerbî Minbicê ne, li ser riya Helebê ne. Orta Minbicê û Babê de ne. Bînê tê dibînî ev bircê Erêmê ne. Em niha li ber birc in. Erêm nuqtake stratejî ye. Riya orta me û Helebê, orta Minbicê û Helebê ye. Bajarê Minbicê li rojhilatî bajarê Helebê bi 80 kîlometr dikeve û dûrî sînorê Tirkiyeyê bi 30 kîlometr. Minbic mezintirîn bajar e li rojavayî Çemê Firat ê ku dikeve bin kontrola DAIŞ'ê. Her wiha bajarê Helebê û Reqa bi hevdu de girê dide û bi kontrolkirina vî bajarî ji aliyê Encûmana Leşkerî ya Minbicê û Hesedê ve deverên di bin kontrola DAIŞ li ser sînorê Tirkiye û deverên li hundirî Sûriye ji hevdu têne qutkirin. بالنسبة ji DAIŞ re Minbicê pir muhim e yanî ji wan re nuqteke wan re reîsî ye û di Cerablusê re işte Tirkiyê re zexîrê xwe kaşe wê rikê dikin hindik mayê ku em wê derkê jî Minbic jî bistînin rî wana Reqê û Heleb û Babê û ew ê gî qut dibe. Li gor agahiyên ku me bi dest xistin ta niha bîtirî sed gund li her çar aliyên Minbicê hatin rizgarkirin. Û piştî ku Hesedê û Encûmana Leşkerî bajar xistin bin çembera xwe, êdî amadkarî tê kirin ji bo destpêkirina pêngava duyemîn ji opersyonê. Ew jî pêngava rizgarkirina navenda bajarê Minbicê ye. Û da amadkirina vê raporê pevçûn li Rojava û Başûrî Minbicê bi giranî dewam dikin. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Gundewarên Minbicê. Keith Bromfield yekem Amerîkî bû beşdarê hêzên YPG bû û piştî salekê li Kobanê dest bi jiyana xwe daye. Hevkarê me Saleh Demîcer bo salvegera Keith serdana Bolton kir û bi malbata wî re hat ba hev. I'm I'm here uh, to do what I can, uh, you know, to help Kurdistan with everything that's been going on. It seems like the right thing to do. Li vê goristanê berî salekê axê termê Keith Bromfield di temenê ciwaniyê de hembêz kir. Bromfieldê ku biryar da li beramber grûpên tundrew û terorîst bêdeng nemîne û tevlî hêzên kurdî bû li Sûriyê. Bavê Keith Thomas Bromfield dibêje hovîtiya DAIŞ û karesatên ew tînin serê jin û zarokan sedemên sereke bûn hiştin kurê wî biryara tevlîbûna şerê dijî wan bide. He told me, Dad, how can I not go over there and help? Wî gote min, bavê min çawa ez ê neçim ji bo alîkariyê? Dema wî wêneyên jin û zarokan û zordariya DAIŞ'ê dîtin, Dilê wî şewitî û xwest alîkariya xelkê bike. Ev jî bo wî ne tiştekî nû bû. Her li vir jî wî ji alîkariyê hez dikir. Baweriya wî hişt ku ew hest bike Xweda bangî wî dike ji bo çûyînê. Çend salan berê Keith bi motorsiklê xwe rastî rûdanekê hatibû û ji wê demê ve êşek giran di lingê wî de hebû. Ez nizanim roja wî ya beriya çûyînê bû an jî roja din bû, wî gote min bavo ez nema hest bi çi êşê dikim. Bromfield dibêje pêwîstî bi gotûbêjê nîne li dor yekbûnekê li beramber kiryarên hovane yên DAIŞ. So when you see mass people being slaughtered like that it. Dema tu serjêkirinên bi kum dibînî, ew kiryarên Hitler li dijî cihûyan tînin bîra mirov. Ev jî heman rewş e ku dihêle tu mijûl bibî bi riyekê ji bo rawestandina van kiryaran. Endamê Komeleya Kurdî ya New England, NECA, Serdar Çeçan dibêje ne tenê Keith bawerî bi doza Kurdî hebû, belê malbata Bromfield hemî piştgiriya wan bo Kurdan diyar bû. Em gelekî şa bûn weke tiştê me dît ji malbata Bromfield bi xwe yanî wilo ala Kurdî û kesk û sor û zer bi rengekî wisa Kurdî em û resmê Resmê Kurda çawa çawa gerila bûn, çawa êgo pêşmerge bûn. Em em şa bûn. Em bi xwe yanî weke însanên Kurd me me bi xwe jî me nikarîbû em em çawa fikir bin vî vî tefkîrî. Em jiyana meselan Bromfield bi xwe yanî wisa teqdîm bikin ji xelkê re. Hêjayî gotinê ye Keith Bromfield di Şubata sala 2015 de bi navê Gelhat Raman tevlî hêzên YPG bû û di roja sê ya meha Hezêrana sala borî de li bajarê Kobaniyê di şerekî de jiyana xwe ji dest da. Li beramber hin hemwelatiyên welatên Rojava û di nav de jî Amerîka ku diçin tevlî grûpa terorîst DAIŞ dibin li herêma Rojhilata Navîn, hin hemwelatî hene ne tenê bîroke û ramanên wan e tund û tarî napejirînin, belê ew diçin li wir li ser erdê tevlî şer jî dibin li dijî wan. Û carna mixabin wekû Bromfield jiyana xwe jî ji dest didin. Ji bajarê Boltonê, wîlayeta Massachusetts, Salih Demîcer, Dengê Amerîka. Raport belav dibin ku DAIŞ'ê bi dehan sivîlên Kurd li herêma Bab û derdora Minbicê revandine. Sernivîskarê Rojnameya Ronahî li Efrînê Cemîl Reşîd dibêje, DAIŞ tola şikestina leşkerî ya hember HSD û hêzên Kurdî ji gundiyan Kurd yên bêgunah derdixe. Ev çend roj in hewldanên çeteyên DAIŞ'ê di vê herêmê Şehba de bi taybet yê girêdayê mintiqa Babê de yanî navçeya Bab di wir de çêdibin ji bo wek dixwaze ev tengasî ku û dûrpêçkirina wê di hundirî Minbicê de çêbûye piştî du xwe fere bike. Ji ber vê jî wek dixwaze yanî hewldanên wê gelek çêdibin ji bo yanî zextekê em bêjin ser hêzên Kurdî, hêzên Qesedê, YPG, YPJ di vê milî de çêdike. Car carina êrîşna jî dixwaze pêş re bide. Lê tiştê herî bi bandor jî di vê rojê dawî de bi taybet berî vê du roja wek dixwaze tola xwe gelê sivîl hilbide ve ji ber vê jî dest bi girtin û revandina gelê sivîl yên gundên em bêjin Dûdyanê yan Qeerkelbîne heyanê em bêjin va gundê em Hewşê vê sibê jî yanî min gelek sivîl û xelkê we gundina min dîtin ji min re axivîn gelek mirovên wan niha dîlin e di destê DAIŞ'ê de. Û ti agahî yan çarenûsa wan jî heya niha nexuyaye. Nizanin ew kuştine, ew revandine, kirine girtîgehê çawa ne, yanî ne diyar e heya niha. Leşkeriya Iraqê diyar kirin ku gundê li başûrê Mûsilê Nasir ji destê DAIŞ'ê hatiye rizgarkirin. Gundê Nasir pêşiya demekê hatibû rizgarkirin ji aliyê hêzên Iraqê ve. Lê belê DAIŞ bi alîkariya tunelan dîsa ev gund kontrol kirîbû. Rêveberên leşkeriya Iraqê roja Sêşemiyê daxuyaniyek weşand û gotin gundê Nasir bi alîkariya hêzên koalîsyona hatiye rizgarkirin. Gundê Nasir nêzê 50 kîlometre li başûrê Mûsilê û hat diyarkirin ku ev bingeh gelek stratejîk e. Eşîra Şemal hêzekî nû pêk anî ku alîkariyê rizgarkirina Mûsilê bike. Ev hêza ku ji 200 şervanan pêk tê, beşek ji Wezaretê Pêşmerge ye. Ev e pêşmergên Erebên Şemer in ku niha 200 kes bi fermî hatine damezrandin li ser Wezareta Pêşmerge bi navê Fewca Şemeran û niha li nahiya Rebîe li ser sinorê Herêma Kurdistanê û Sûriya di akincî ne. Gelek caran beşdarî di şer û mudahematan de kiriye, lewma berhev in eger operasyona rizgarkirina Mosilê dest pê biket da ku ew jî beşdariyê bikin. Em di Fewca Şemer de ne ji bo parastina herêma xwe û Herêma Kurdistanê û gêncên Şemer hemî bi me re ne. Ne merc e ku ew bi fermî tevlî me bin. Fewca me niwêneratiya herêmê û Şemeran dike. Em amade ne ji bo pêşketinan li Mûsilê û cihên din. Em û peşmerge bira ne, ne niha ji berê ve. Ji bo rizgarkirina Mûsil û deverên dîn em amade ne. Em li vê herêmê gelekî şiyene û eger ne ji herême Kurdistanê ba niha Rabia nedima. Min şekelna quwet şemer. Me hêza Şemer damezrand ji bo navê Şemer û parastina herêma me û her wiha bo aramiya malbatên me. Ji bo me serbilindî ye ku em pêşmerg bin û tevlî herêma Kurdistanê bin. Berpirsê Fewca Şemeran wesa bo Dengê Emerîka diyar diket ku merem ji damezrandina Fewca Şemeran ew e ku parastina devera xwe biken û beşdariyê di operasyona rizgarkirina bajarê Mosilê de biken. Fewca me di meha 12 sala 2014 hate damezrandin. Me li Fêşxabûr rahênan wergirt bi hêzeka ji 200 kesî. Bi rastî niha fewc kontrolê li ser erdê li Rebîa û gundên wê diket. Digel hebûna kêmasiyên biçûk ji aliyê çekan ve. صراحة الفوج هو الآن يقوم بمسك الأرض. Li sala 2007 û heta noke eşîreta Şemeran zêdetir ji 1500 kuştiyan dayne. Lewma îro fewceka taze hatiye damezrandin bi navê Fewca Şemeran. Fewca Şemeran ser bi Wezareta Pêşmerge ye û dê parastina deverên Erebên Şemer ketin. Kawa Omer Dengê Amerîka, Qeza Telehfer Nahiya Rebîe. Serkirdeyê mezin yê Îranê roja Sêşemê got eger serokê nû yê Amerîka peymana navokiya welatê wî têk ve bibe ew ê pê pêvçûnê mezin bike. Ayetullah Alî Xumaneyî di axaftina xwe de diyar kir ku behsa berbijarê Komarê Donald Trump dike ku wî rexneyên xwe yên derbara peymana Îranê ya navokî kirîbû û Donald Trump soz dayîbû ku eger bibe serokê Amerîka wî demê ew ê peyama di navbera Amerîka û Îranê de hatî îmzakirin yê dîsa gotûbêj bike. Bajarê Fellûcê pêşiya du sala ketibû bi destê DAIŞ'ê de û leşkeriya Iraqê bi alîkariya hêzên koalîsyonê hewl didin ku vî bajarî rizgar bikin. Lê belê hîn bi hezaran sivîl li Fellûcê ne û jiyana jin bi xeterê de ne. Dirêjeya va agahiyan di vê raportê de ye. Operasyona rizgarkirina Fellûcê bi alîkariya hêzên koalîsyonê ji aliyê leşkeriya Iraqê ve dest pê kiriye û gelek pêşveçûn dijî DAIŞ'ê dest lê xistîne. Yekîneyên me yên girêdayî hêza hevdan ya pişka berevaniyê li ser pêşdaçûn û gihiştina armancên xwe li başûrê rojhilatê Fellûce berdewam in. Hêza zêrevanan ya 55 û şêstan bi şêweke baş ji aliyê hevpeymanan de dihêne piştevanî kirin. Xwedê hez biket em ê cihên din jî kontrol bikeyn. Hêzên leşkerî ya Iraqê niha dest danîne li ser çendîn herêmên bajarê Fellûcê û dest pê paqijkirina vê herêmê ji DAIŞ'ê kirîne. Em niha malên hatî rizgarkirî kontrol dikeyn. Bi îzna Xwedê em dê rojên pêşiya me de bajêrê Fellûce bi tevahî rizgar bikeyn. Em ê bangî bo vegeriyana xelkê Felûce bikeyn. Di heman dema de ji destpêka operasyona xelkên vê herêmê dijîn mayîne di navbera du agire de. Serokwezîrê Iraqê Haydar Abadî serdana leşkerên beşdar vê operasyonê kir û dibêje jiyana sivîlan û parastina wan mijara me ya sereke ye. Em dizanîn ku hindek şaşî di vê operasyonê de hatine kirin. Em çi kiryarên kirêt yên dijî sivîlan qebûl nakîn. Çendîn caran min dubare kiriye, divê hêzên me parastina sivîlan bikin. Em herdem dijî zordestiya dijî sivîlan e. Xelkên xwecihî herêmê hewl didin ku ji herêmên bin kontrolkirina DAIŞ'ê birevin. Di heman demê de jî DAIŞ êrişan li ser va kesa dike. Gor raportên rêxistinê ku alîkariya kesên ji vî bajarê reviyan dikin, jimara penaberan gihaye 28,000 kesan. Xatlîn min Daiş. Bo çend rojeka me xwe li malê veşardibû heta Daiş me nebînin. Eger wan em bidîtbayne ewan destên me jê kiribane. Spas bi Xwedê me karê xwe rizgar keyn. Em hemî niha li cihekê aramîn. Kesên ji herêmê Felûcê xilas bûyî çêrokên xwe yên dilşewat tînin ser ziman û dibêjin rewşa me gelek xirab bû. Em birsî bûn û DAIŞ bi tenê xwarina xirabbûyî da me. Xwarin ne paqij bû. Wan bi zorê xwarin bi me da xwarin. Di van pênc mehên dawî de nan û birinc tune bû. Em gelek di rewşeke xirab de bûn. Hîn nêzî bi hezaran sivîlan li Felûcê dijîn û gefa li ser jiyana sivîla jî zîde dibe. Mijara sereke ya ve operasyonê ka çawa parastina va sivîlan yê bê çêkirin. Ev rapora me jî li ser jenosîd û reftarên xirab yên ser Kurdên Êzidî ne ku ji du salan vir ve di rewşekî pir xirab de dijîn. Zilamekî Êzidî ji Duhokê hewl dide her tiştî bike ji bo belgekirina tawanên dijî civaka wî. Behzad Ferhan Murad agahiyên li ser qurbanan kom dike wekû zilamin hatine kuştin û keçin wekû koleyên seksî bi destê DAIŞ tên bikaranîn. Wî hevpeyvîn digel zêdî 2400 kesan kir. Terkîz mesela zehiye hey. Ev zehiye întîhak û gelek tiştê bi serî hatiye bi rexekê em em dê tewsîq kin ka çi mesela bi serî hatiye em vê hêgîn. Çunku mesela em bêjin ev selfa mesela DAIŞ û mesela mesela firmana çê bûyî sibê em hedefekî bînin an tiştekî ew kin na. Dê sala kêşet. Hedefê min ew jî Ev tiştê bi serê vê jingî gel piçûkê û taban hemû haletî dî weşa nefsî haletê miqabilê digirkim ev ê dihilkim ser du rexa. Yek subayî ka heqê wan hinda nebit ava bo mehkema bo çî edilê wan hazir bit. Ya duyê ya bo arşîfî bo tarîxê mesela min got carî şik ev fermana ne ê ku du serê me hatî mesela no gelek dinya nizanin aslan ev çî mesele çi bû şino ez mitekidim piştî 20 sal hakim vî şolî nekin dê bêjin dera çek êziya nehatiye. Hewlên mezin tên kirin ku bêtir ronî bête danîn li ser pirsgirêka Êzidiyan li hundirê Şingalê û her wisa li derve. Komîsyona Tom Lantos ya Mafên Mirov panelek birêve birin Tê de endama Perlemana Iraqê Viyan Dexîl beşdar bû. Xanim Dexîl roniyê dide li ser rewşa penaberan ya xirab û pêwîstiya alîkariya civaka navnetewî. Ew dibêje ku demekê dirêj pê divê ta ku Êzidî vegerin cih û warên xwe li Şingalê ji ber ku wan êdî bawerî bi cîranên xwe nemaye û ew daxwaziya parastina navnetewî dikin. Weapons don't make peace. Çek aştiyê naîne û me nivê çekan rakeyn, lê her wisa em naxwazîn cîranêt me jî çek hebin. Lewma em dixwazin tiştê bi serê Êzîdiyan hatî wek jenosayд bête nasîn, da ku di paşerojê de ya bi serê wan hatî bi serê me neyêt. Bi rizgarbûna jimareke mezin ya kiçên Êzidî ji destê milîtanên DAIŞ, Behzad Murad çîroka wan dinivîse li ser çawa ew revîn û gehiştin cihek aram. Lê li aliyeke din, di kombûna Xanim Dexîl de beşdar bûy, Dengê Amerîka pisyara rewşa derûnî ya van kiça kir. This is a very good question. I had wanted to conclude this session with this topic. Ev pirsgirêkeke gelek giring e. 2700 jin û keç rizgar bûn piştî du salan ji kirrîn û firotina wan û destdirêjî li ser namîsa wan. Tu nikarî bînî ber çavan çend van kiça nexweşî dîtîne. Gelek ji wan niha nexweşî derûnî hene û gelek navend pêdivîne bo çareserkirina wan. Da ew fêr bin çawa van kiçan vegerîne di nav civaka wan de. Ev yek pirsgirêkeke gelek mezin e ku em dixwazin civaka navneteweyî alîkariya me bike. Hêjayê gotinê ye ku ji du salan ta niha nêzîkî 5000 zilamên Êzidî di destê milîtanên DAIŞ hatin kuştin û 400,000 Êzidî koçber bûne ji malên xwe. Revîn Doskî, Dengê Amerîka. Temaşevaran delal mêvanek me heja niha li stûdyoyê li gel me hunermendê serketî Delîl Dilaner ku ji bo nîşandina fîlmek hatibû Washingtonê û niha jî li gel me ye stûdyoya Dengê Merke. Kekê Delîl tu bi xêr hatî bername Kurdvîzyon ku di ekranên Özgür Gün TV de derdikeve. Gelek spas, silav û rêz ji bo hemû kesên ku me temaşe dikin. Gelek spas. Me got tu bo fîlma hatî, fîlmê Kurdistan Kurdistan. Fîlmekî nû ye û gelek jî xelat werdigire. Ez dixwazim hinek tu behsa vê fîlmê ji me re bikî. Belê, ew fîlm yanî fîlm bi xwe taybetî jî derhêner Bülent Gündüz, silav û rêzê min jî bo wî, ew çêkir. Li ser vegera min a piştî 20 sala vegera welat Kurdistan bi xwe ew fîlm erê rast e ser jiyana Delîl Dîlanar û piştî 20 sala lê fîlm bi xwe esasî ne delîl, wek delîl wek sembolekî ye, wekî di hunera kurdî de temsîla dengbêjiyê û muzîka gelerî ya Kurdistanê. Û ji bo wê jî li gelekî di cîhanê de beşdarî festîvalan bû, mîhrîcanan û gelekî xelatên baş jî girt. Lê di vê dema ha jî li New Jersey taybetî jî fîlma navnetewî ya festîval mîhrîcana navnetewî beşdar bû fîlm wekî navê Kurdistan Kurdistan hûn jî dizanin. Û ez jî taybetî ji bo wê festîvalê hatim Amerîka lê ji xeynê wî jî li Washington wekî te got û li Chicago jî wê fîlm were. Li New Jersey festîvala girîng çawa bû eleqa bo fîlmê? Gelekî baş bû ji ber ku tu dizanî di dema îro de taybetî jî bi giştî Kurdistan di rojeva cîhanê de ye. Yanî Kurdistanek ser bi xwe bigire hetanî pirsgirêkên Kurd û Kurdistanî li her çar perçan. Ji ber wê jî navê fîlmê jî ji ber ku Kurdistan Kurdistan e gelekî giringî didinê û her wiha jî gelekî balkêş e ji bo wana pirsên mesela taybetî jî ji xeynê miletên me Kurd gelekî biyanî beşdar bibûn ji ber ku li unîversîtekî bi nav û deng bû û pirsê wan hemû li ser Kurdistanê û rewşa Kurdistan û siyaseta ku îro ew dibe hinekî jî zêdetir ji hunerî û karê ew ê derket derva jî ez dikarim bêjim gelekî eleqekî mezin heye. Lê wekî min got yanî armanca me di vê fîlmê de zêdetir çand û hunera kurdî û hunermend têkiliyê di navbera şagirt û mamostan de û her wiha her hunermendekî kurd çima gelo 20 sala ye li dervayê welat in û wekî min yek ji wan jî ez im pirsên gelekî balkêş û cuda hatin pirskirin ji me. Taybetî bi kinî çanda dengbêjî jî ku girîngiya yek ji cewhera çanda kurdî ye ser ve dixwaze çi bêjî. Fîlm jî gelek baş. Fîlm ji xwe esas bingeha wî ew e. Min got ya ne Delîl Dîlaner e wexta Bülent Gündüz dest bi vê projeyê kir wekî dokumentarekî me çêbikin û veger lê wekî felsefa dengbêjî, girîngiya dengbêjî, Girîngiya gotin û zimanê kurdî bi taybetî di nav hunerê de ew jî taybetî dengbêjî de çi ye me esas xwest naveroka bi fîlmê bi giştî li ser bîye. Û dîsa jî wekî yek mamostekî mîna Egîtê Cimo ku di radyoya Êrîvanê de salî 1930 hetanî îro ev mirov dijî wekî mamosteyekî bi navdar têkiliya hunermendên Kurd û bi hemû Kurdên ku li dervayê welat li diasporayê û an jî li Kurdistanê perçekî din dijîn çi ye me dixwestiye di vê fîlmê de hinekî em wîya jî bînin ziman û ez bawer im hûn te jî temaşe kir. Tevî ku tu em fîlm hatî jî bes tu hunermendî strana dibêjî dengbêjî kilamî. Şeva borî jî li Washingtonê şeva şemiyê konserta biçûk jî hebû dixwazim hinek ji ser vê konsera biaxivî. Konser çi ew bû yanî zêdetir piştî fîlmê ji ber ku ez jî li vir bûm xelkê me hûn dizanin wexta hunermendekî were lazim e ew jî hat amade kiribûn taybetî jî Serwet û dîsa jî tu birêz û her wiha Deniz biraderê me gelekî konserekî ez bawer im li gor dilê me bû xelk jî temaşe kir kêfa wan hat ez hêvîdar im me tiştekî karibe li wir derê baş bide gelê xwe. Dem rojên pêşiya me de me çi berhem ji te bibîzin amadekariyên te? Xebatê me henin taybetî li ser muzîkê zêdetir henin. İnşallah di demê kin de em ê CD'yekî nû pêşkêşî xelkê bikin. Çima derhener Bülent Gündüz derhener hejan nehat? Pir bikinî kerema xwe. Bülent Can esas dihat lê Bülent Can di van roja de zaroka wî çêbû navê wî jî Erez e Xwedê bi dê û bav mezin bike ew jî teze çêbû ji ber wî ew nikaribû hata ez tenê hatim. Em jî pîroz dikin çavê te ronî be derhenerê hêja Bülent Gündüz. Em gelek spasî te dikin ku tu hatî Dengê Amerîka, te bername Kurdvîzyon dewlemend kir. Em hevîdar in, em hevîdar in tu her her car hatiye Washington seredana me bikî. Ez gelekî spasiya we dikim, serkeftinê ji bo we dixwazim û xebata we jî xebatekî pîroz e. Ez dibêjim her berdewam be. Gelekî spas. Gelek spas hunermendê je Delê Dilan gelek spas ji bo we jî temaşevanên delal bi wê hawayê em hatin dawiya bernameyê. Rojekê xweş we gişka dixwazim li ser navê hemî hevkarên me û hunermendê je Delî Dilaner Washington e we xatirê ve war baş.